Doktor ez ê ji cem te dest pê bikim. Mijarê çendîn sal rijêma Esed yanî ku ji sala 1966 an ve bîroka wê hat sala 1974 an ket warê bicîkirinê de ya tehrîbkirinê ku ereb werine dibere me heta 2011 an rijêma Esed nikarî Kurdan bike kêmnetew li Rojavayê Kurdistanê belku roj bi roj jimara we zêde dibû tevaya pîlanê de hatine pûçkirin lê ji 2011 heta 2000 Deman hem îro ku vê deqas bi te re diştexlim, PYD be pkk û baskên xwe karîn pîlana kembera erebî bi temamî em karin bêjin bicî bikin ji ber kurd bûne kêmnetew Rojavayê Kurdistanê. Pkk bi çi şêweyekî ev pîlan bicî kir? Ew bû hêza ew xweşkû diyanî heta ku pîlana kembera erebî bicî kir. Roj baş bo te û bo hemû bîner û guhdarê Ark TV. Gelek spas. Bi rastî jî ji 1963 de wextê ku proja Tehrîbê li ser Herêma Kurdistana Sûriyê derket, yek ji wan a hejmartina taybet bû, ihsa yanî, a di dua jî kembera erebî bû ke ihsa di 63 de tetbîq kirin û di 73 jî de kembera erebî tetbîq kirin. Her wiha navê gunda û ewan jî guhertin û siyasetekî şovînî li dijî Kurda ajotin. Lê ji destpêka avakirina Sûriyê û hetanî 2011 Kurd her di mentiqa xwe de zorî neman. Kurd serdest bûn di aborî de û di hemû warî de Kurd serdest bûn û zorî nebûn û Rewşa Kurda yanî neketibû metirsî weke wicûd. Belê. Lê bedaxewa piştî 2011 û serhildana miletên Sûrî li dijî rejîma Esed û daxwaza xelkê bo rûxandina rejîmê, îdî rejîm ber bi Kurda dihat, xwest weke reşwetekê bide Kurda, beşekî mezin ji kesên Bê paspo bê cinsiye cinsiye li wan vegerandin û daxwaza qiyada siyasî kurdî kir ku herne Şamê lê wan qebûl nekir ber ku aliyê şoreşê girtin. Piştî wê êdî rejîmê dest avêt pkk. Belê. Bi îtîfaqnî taybet li orta pkk û Îranê û rejîmê de gerîla anîn mentiqa kurdî bi merc. Ew mercana yek jê ku nehêlin Kurd beşdarî şoreşa Sûrî bibin. Di do nehêlin ku ew tevgera siyasî Kurdî resen karibe ti qewareyekî siyasî li Rojavayê Kurdistanê damezrîne û sêyem ew tiştê ku daxwaz dikin rojane ku cîbicî bibe. Belê. Ew tiştê ku daxwazê wan ew bûn û tiştê ku ji bo wê PYD'ê hat weke em bêjin ew reşwetekî mezin da wan ke mentiqa kurdî bi giştî teslîmî wan kirin û wan bi çek kirin û temwîl kirin û hemû mecal ji wan re vekirin ku serdest bin li mentiqa kurdî de. Bi rastî jî ewelen dest pê kirin Xelkê siyasiyê me revandin, siyasiyê me kuştin. Li dijî her xwepêşandanek me derketa yek dî li dijî xwepêşanderê me derdiketin bi şîşa û kêra dihatin pêşa wan. Yanî rewş kirin rewşa şerekî navxwe birakujî. Êdî dest danîn ser xwendinê, dest danîn ser aboriyê, dest danîn ser her tiştî, her tişt îhtîkar kirin, qorix kirin. Êdî di bin wê siyasî îcar dest pê kirin eskeriyane çar û sistêma xwendinê guhertin û ew sistêm nema îtîraf pê bû êdî xelk mecbûr man ji xwe hala iqtisadî têk çû, çandinî têk çû, perwerde têk çû, ew xedematê ku hebûn av û kahrebe û kar ew jî nema yanî alem dest pê kirin û li bin fişara wan ê siyasî de alem tehcîr bû. Yani ew hemû siyaset bicî kirin doktor ta ku pîlanê bikin warê bicîkirinê de. Yani ku ew pîlanê ku pê hatin ka hatina wan berî hatina wan rewş çawa bû an a rewş çawa ye. Yani netîce hebûna wan di mentiqa me de gelekî metirsîdar e. Ber ku ana nema meseleyê me em ê bêjin tedêl li hereka siyasî kurdî dikin yan jî nahêlin hereka siyasî kurdî kar bikin. Îdî metirsî li ser hebûna me heye. Belê. Hebûn nemaye. Yani ew kesê ku mane giş temenê wan ser 40 salî re ye yan jî jin û mendarên ku li bendê lem bi şemlin ew jî nezîfekî gelekî mezin e ku ber bi berê wan li derve ye. Adî anha ne mesele meselê jiyanê yanî ne emn û asayîş heye, ne kar heye, ne xedemat hene. Ne xwendine. Yanî ew alem alem di bin zîndanekî mezin de ye. Yanî bes derî vebin yek însan namîne. Yanî mesele meselet wicûd anayê me şerê me li ser wicûd û newicûd bûye. Doktor yanî pirsek di vê de heye. Pêşveçûna şoreşa Sûriyê jî yanî eger tê tevaya navçeyên Sûriyê bigire ji Ğûta heta Humsê ku tu werê devera Efrînê devera Cezîrê yanî ta çiradekê ew jî alîkar bin ku Ereb werine deverên Kurdî û ev guhertina demografî çêbe û qesede bi çi rengî teamul ger va pêşveçûna kir sûd jê wergirt ku guhertina demografî Rojavaya Kurdistanê çêbike bi çawayekî li ger em bêjin mistewtenat ew gundên ku ji wê Ereb ve hatine avakirin qesede bi çi rengî li gel wan teamul kir. Yanî zor spas ji kak Sedîq Şernexî di tiştek ba şiroveyekî baş da rewşê. Yanî bi rastî jî firsetekî mezin hebû ku ew erebê xemir gihatibûn û ew neşticîbûna wan î ne şer'î di mentiqa me de firsetekî mezin li pêş Kurda hebû ku wana vegerin ciyê xwe. Mecal hebû vegerin ciyê xwe. Lê PYD'ê dest danî ser wan nehiştin herin. Piştî wê ku DAIŞ hat û mentiqa Dêr girt û mentiqa Reqayê girt û ew şerê nav xwe di Hims û Hema û Heleb û Tebga û ewanan di wê mentiqê jî çêbûn. Êdî xizmê van erebê xemir, merivê wan î li wê mentiqê ew jî anîn cem xwe. Yanî eger ku hejmarê wan 300,000 bû, 300 hezarê dinê jî anîn ser xwe bûn 600,000. Ji xeyrî vêna gelek ew erebê ku ji ber DAIŞ bazdan PYD rê ji wan re vekir ew jî anîn nav şarê Kurdî. Yanî ana erebê xemir erd birin û ew penaberê ereb ku hatin mentiqa me îja xanî kirîn û dikan kirîn û ji dest pê kirina erdan jî dikirin destê xwe datînin ser iqtisada me û ême jî kurdê me tehcîr bûn xaniyê xwe difiroşin malê xwe difiroşin erdê xwe difiroşin. Pirsek di vir de heye doktor yanî bêhtira we erebên xemriyê ku hatin anîne devera me û ew mistewtenat ku çêkirin ji we re mistewtenatê xemre yanî bêhtira we ereba xelkê bajarê Reqayê bûn û Reqa kete bin kontrola Qesede de. Yanî ji ber çi qesede bi asanî karî bi wecareke dû vegerin çêwa yanî ser zeviyê wan nake ne bibe cihekî dûr. Ji ber çi qesede ev bi cî nekir. Diyar e xwendin xwendina siyasî ji qesed û hedefa qesed û PKK ye. Me em li ser PKK me deng bikin. Yanî diyar e hedefa wan ne meselekî kurdî ye yan jî çareseriya mişkila kurda be. Ê wan ji wan re lazim e kî kare xizmeta wan bike û çawa karin îstîfadê ji wed'ê xwe û ji mentiqê bikin. Û çawa karibin bi van xêrata bidizin û û bigihînin Qendîl pkk pê temwîl bikin. Yanî wan zanîbû ku Kurdê Sûrî wan qebûl nakin ew şiklê ku ew siyaseta ku ew dimeşînin. Ji ber vê yekê Kurd tehcîr kirin û Ereb hiştin, Ereb xistin dewsa Kurda. Yanî ana tu ji Sêmalka were heyanî Dirbêsiyê ew hemû seytara giş Ereb in. Û cûh giş Ereb in. Di rê bajar re digiş Ereb in. Ew menatiqê Kurdî ku sirf Kurdî bûn ana eqelî Kurd bûne eqelî. Yani Ereb wecih Erebî di mentiqê de ew kirine yani ana bi xwedê ne em karin ne bi demokratiyetê û ne bi şer jî em nema karin weda vegerînin weke rewşa berê. Em karin dibêjin ew tişta ku rejîma Be'es li Kurdistana Sûriyê bi cê kirî Qesedê ew tişt bi cê kir û zêdetir jî. Yani rastî vê merhebek mehric me re wilo bibêjî zanî. Yani di wextê rejîmê de. Yani di wextê rejîmê de xelkê me giş li gundê xwe bûn. Rehma Xwedê lê bi Ustaz Nezîr di berî wefata xwe 4-5 sala bû hat Herêma Kurdistanê Muhîdî min got Seyda ka we çi ji me re kir? Got ji me re fexr e ku me xelkê xwe di gunda di gundê wan de hiştin, me nehişt kurdê me bihecirin û me berê wan neda tu muxamerê. Em di ciyê xwe de man. Got ev tenê tiştê me ji we re kiriye bes. Yanî încaza herî sereke. Got ev încaza tewrî mezin e. Wê çax me got wela yanî qiyada me qiyadeke faşil e, ma ev çi ne berê min ciyê xwe ne. Lê îro bibînin hezar xwezî ku bi gotinayî wê çaxê yanî ana bes em karîbana vegerane cihê xwe. Bes em karîbana dîsa her kes kariba bigere cihê xwe. Berî gotina xilas kir doktor. Yani burada siyaseta siyaseta ku PDK-S'ya wî serdemî dikir ku. Xelkê di gundê xwe de biparêze nehêle derkeve û derbider bin û guhartina demografî çi nebe, siyaseta herî serkeftî bi ku dikir? Netîce wa ye anha 60 salî em bin hukmê Be'es de bûn lê her em di cihê xwe de man hem ekserî man hem me xwendina xwe berdewam kir hem me jiyana xwe normal berdewam dikir. Yanî ew nakokiyê nav Elewiya û Sunne de piştî salên 80 fitrekî baş da me. Em bêjin pêşketinekî siyasî mezin çêbû, ehzabên me baş hatin tetwîrkirin, welew gonek dabeşkirin jî çêbû lê ehzabên reîsî û serekî hebûn, seqafakî siyasî qubûlulaxir li cem me çêbû, yanî hemû kurdê her çar perçê dî dihesidîn kurdê sûrî. Ew seqafet û giş xwendevan û giş zana û giş cihê xwe. Doktor niha dema ku rêja kurdan li gorî îhsaya PYD'ê ez ji te re bêjim, Rêja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bûye bi tenê 3 salsedî. Serokê Rejêma Sûriyê pişt bi wê hesayê girêda got ku ti tiştek navê doza Kurdî nemaye. Rêja herî mezin ya Erebe ya Rojavayê Kurdistanê. Em karin bêjin ku PYD pîlana kembera Erebî dawîn pêngava wê cîbicî kir. Ez dibêjim ne bes cîbicî kir wê cihê zêdetir jî bike hege û got Bişar Esed piştî ehsaa wan ê ewil Got hejmara Kurda serê 30% ye. Tu anha bitirse piştî 10 û du Bişar Esed wê çi bêje? Piştî vê hejmartina wan îtalî ekîd wê bêje kêmtirî 20 ye. Ew piştî 5 sal dinê ekîd wê 10 jî nabe. Yanî eyn wek got tiştê bi Sûriyana hat wilo bi Kurdan tê eger got em li pêşiya vê meselê ne.